د مجارکه دند ناوندا چاند و هنرا جمîل هورو یا bajarê Helebê به çalekiyekê hunerî biliblê Çiyayê Kurmênc hunermend Cemîl Horo di salvegera koçkirina wî ya 36 salan de bi Bibîranîn. Çalekiya Bibîranînê li navenda çand û hunerê ya taxa eşrefiyê bi beşdarbûna hunermend endamên çand û hunerê sazî û meclisan hat li darxistin. Di çalekiyê de hevserokê navenda çand û hunerê ya Cemîl Horo Kemal Hesen li ser kesayeta Hunermendê nemir Cemîl Horo axivî orolawî di parastina mîrateya çanda Efrînê de bi bîr xist. Piştre jaliyê dengbêj û hunermendên ku bi Cemîl Horo re jiyan kirine stranên wî pêşkêş kirin. Ji bilî mijûlbûna xwe ya bi stranbêjiyê re Cemîl Horo kesayetekî siyasî bû. Ji ber çalekiyên xwe yên siyasî û beşdarbûna wî di pîrozbahiyê netewî de gelek caran rastî zexit, girtin û işkenceyê hatiye.